Em ê li gel cîgirê hevserokê Encûmena Xweseriya Şingalê Rêzdar Heso Îbrahîm biaxivin ku ji Şingalê ve bi me re ye bi rêya telefonê. Rêzdar Heso dem baş. Niha li Xanesorê, li Sinûnê û li Dugurê rewş çawa ye? Aram bûye îro? Belê rêz û silav. Kam bêjin dibe em bêjin Şingalê ji ber ewekî Bi rastî ragihandina we heye bes hûn balê dikêşin ser hinek gunde de. Yani em karin bêjin Şingal îro şerek di Şingalê mesela hatiwe kirin. Ne li Xanesorê ji binî fîşekek jî neteqiya. Ji belkî hinek Sinûnê hinek Dugurê ew bûye. Hinek navenda Şingalê pêrêvarî çêbû. Hatî tir do li Sinûnê û Dugurê hinek jî şer rû daye. Yani ew jî mesela Niha halê hadirê sekiniye yanî ji do esir de sekiniye û rewşa milet jî baş e û rewşa milet milet ser karê xwe ye belkî do hinek mesela hinek mal gotin em koçber bûne yan hinek ji fîşekê de heke eşwayî ji aliyê cêş ve dihatin ji xwe Ev tiştekî normal e. Wextê şerekî ciyekî çê be zarokê te jî bin tê zarokê xwe ji nêv dê alî. Ya dîtir tiştekî ew hebû Taybet kadirê partî vê derê em ji zanênê di weke Aştî Koçer berpirsyartiyê kirbûn û hadir kirbûn ji wê derê de mesela wan mala derîn û bêjin xelkê Şingalê koçber it be ji ber ji berê de em çaverê vî tiştî ne û em zanin Partî Demokrat vî tiştî dimeşîne taybet kadirê wan û em nas dikin û em zanin çilo şerekî taybet Amara Wezareta Koç û Koçberên ya Iraqê jî heye. Jixwe nûnerê Koç û Koçberên Iraqê jî beşdarî civînekî bûye li Dihokê dibêje ku 701 malbat koçber bûne. Ev e piştrast bûye rêzdar Heso. Lê niha artêşa Iraqê li ku derê ye? Li ku derê bi cih bûye? Ji xwe artêşa Iraqê yanî mesela artêşa Iraqê ne di kê derê bi cih bûye yanî Şingal li minteqeke Iraqî ye yanî Şingal ne em bêjin Iraq li Şingalê hemû heye li sînorê Şingalê heye li navenda Şingalê heye yanî her cî Iraq heye yanî me em bêjin Iraq li kê derê bi cî bûye yanî li kê derê bi cî nebûye yanî Şingal Iraq e yanî wê di kê derê heçî dera bixwaze em yanî me negotiye tê bi cî nebe. Lê çima şer di navbera we de derket? Hinek di qudatê de ka em bêjin taybet me gotî ji aliyê Partî Demokrat û Tirkiya ve tifaqa neyê cotmehê dixwazin wan tişta ew bikin. Hê dixwazin hêzê me yê di vê derê nehêlin belkî hinek di vê alî de mesela dibêjin cihê xwe vala kin yan hinek zimanê di weka hinek nezanê me yê Êzidî girêdayî partî di weka Mihemed Xelîl wan dibêjin hêzên ne fermî di Şingalê ne. A sebebê wan ev tişt e. Dê ev hêza ku şerê hêzên vekir artêşa Iraqê nebû meger artêşa Iraqê bû. Belê. Ev hêza ku şerê wekir artêşa Iraqê bû. Hêza heke şer çêbû hîç ke di nêva ne mesele car cara mesele heye nêva hinek hêza de tiştê wisa çêdibe yanî ew di vir de mesele wextê bi ser nuqta de hatin destpêka wê jî Hinek tiştên ne tifahimî çêbû, hêdî hêdî belkî mezin bû. Cihekî heke hêzeke eskeriyê tê be lazim ew hêza diçe wê derê bi agahî çe. Aliyê hinek berpirsiyar e yan em bijin hinek amirfocê vir de hinek tiştê wisa çêbûn. Ev gihişte vî hedî niha jî wedê Şingal baş e û sekinek çêbûye yanî şerek tiştek. Rêzdar Heso, dema ku berî ku şer rû bide artêşa Iraqê bi zelalî tiştek ji we xwest. Weke mînak daxwaz ji we kir ku bo nimûne hêzên ya beşê derkevin li vê navçeyê nemînin. Tişteke zelal artêşa Iraqê gotiye we. Yanî heke nan bêjin hêzê yê beşê hêzê yê beşê girêdayî Hezd Şabî ne resmî ne di ser Iraqê vê tiştê a dîtir hêzê Iraqê yê beşê Hêzê zarokê Şingal in, hêzê Êzîdyan e. Yanî ew hêzê YBŞ'ê û YCŞ'ê Asayîşa Êzîdxan ev zarokê Şingalê ne wê Şingalê parêzin û me ne li hemberî dewleta Iraqê ev hadir kirîne, me ji hemberî DAIŞ ev hadir kirîne dema artêşa Iraqê ji Şingalê revî û pêşmerge Şingalê revîn hingê a mecbûr man me ev hêz ew kiriye ji bo parastina Êzîdya. Yanî heke Bixwazin diyalog yanî deriyê me herdem vekiriye, kî alî jî bixwaze wek miletê Êzidî deriyê me ji diyalog re vekiriye. Cihekî ya ke bi ser me jî de bê, zarokê Êzidiya mecbûr Şingalê biparêzin. Niha tu peywendiya we bi hikûmeta Iraqê re heye? Erê peywendiyê me vê re hene û yanî em jî dixwazin bi rêya diyaloga bêne çareserkirin. Çawa ye peywendiyê we çawa in? Peywendiyê me baş in yanî hene em jî dixwazin. Bi rêya diyalog yanî em jî zanin yanî hela yek cî jî şer nîne em jî naxwazin şerek wisa bête rûdan. Hin bi fermî ser bi Heşda Şe'bî ne? Ekîd. Belê. Yanî dahata we alîkariya darayî û piştgiriyên ji xwe ji Heşda Şe'bî werdigirin? Belê. Piştgiriya darayî Heşda Şe'bî li we dike? Ya darayî çawa yanî em bêjin? Çawa budceyek, dahatek, pareyek madî yanî piştgiriya madî? Elî em bêjin ya beşê hêzek em bêjin foca heştî girêdayî Iraqê û alîkariya xwe ji Iraqê digire yanî ne ji mîzaniya Iraqê digire ne ji ciyekî dîtirê xêrê digire û Iraq jî bê nikare red bike yanî. Di navbera vê çavkaniya ku hin piştgiriya xwe lê digirin digel hikûmeta Iraqê kêşeyek heye, pirsgirêkek heye. Li Şingalê di navbera hikûmetê û di navbera Heşda Şe'bî de pirsgirêkek heye, kêşeyek heye? Em nizanin nêva Heşd Şe'bî û artêşê em nizanin. Car cara belkî em bêjin li mihafidê Iraqê dîtir heke tiştên nêva wan de hebin. Ew ne mesela me ye. Em nikarin bêjin yanî Hizb-i Şe'bî ye. Bes weke hêzê me ye beşê Foca Heştî he û rijmî jî û hevdîtinê dikin û amir Focê Foca Heştî jî do bi amilî wa re geriyaye bi bi van qayîdê vê derê re geriyaye û di ser wî asasî jî me yanî şerê nêva me de hatiye sekinandin yanî rizmî ye Foca Heştî rizmî ye. Niha kîjan navçe di bin kontrola we de ne? Yanî em bêjin yanî niha Şingal hemû em dibelane yanî ne ne derekê û ne derekê em bêjin di navenda bajarê Şingalên, Til Izêrên, Sîbayê ne, di Gobelên, Zoravayê, di Gurê heta tê em bêjin Barê, Merîban yanî hemû jî hêzê me hene û hemû jî em û gelek seytera em û Iraq jî vêk re hevbeş in yanî ne ti mişkîlî ew nîn heta do jî mesela belkî Di milê Dugurê û milê Dugurê û Sinûnê arîşe derketibû di cihê dîtir jî seyterê me vêk re hevbeş bûn. Yanî tê tê mişkîlê wisa mezin em bêjin li hemberî dewletê û hemberî Iraqê yanî yanî tiştekî wisa nebû hinek ciya belkî tiştinê wisa çêdibin. Eger hewleke cidî hate dayîn ji bo ku rêkeftina navbera Hewlêr û Bexdayê de bête cîbicîkirin bo Şingalê, helwêsta we dê çi be? Rêkeftineke wiha qebûl nakin bi aştiyane û bi aramî çêbibe? Ez dibêjim heke holek bête dayîn ji xwe em zanin Partî Demokrat wê vê dextê ka min ji vê re hadir in. Belkî no berpirsiyarê wan li ba te dirûniştîne jî ew kesê mesela Partî Demokrat wê vê dextê ka bes em hîvî dikin dewleta Iraqê neyta lîstokê di wan. Ji ber partî wî Iraq hemû firotî wî Başûrê Kurdistanê jî firotî em hîvî dikin Iraq me neyne wê derê Iraq Di em em û vêkre wek miletê Êzidî em karibin hadir bibin ne hinek însanê dî bibina nêvenkarên nêva me de û careke dî Şingal bête firotin. Em hêvî dikin Iraq neyte wan lîstokê di wan aliya. Di sosyal medya de hatiye belavkirin ku hindek ji hêzên YBŞ'ê di şerê doh de canê xwe ji dest dane. Tu ziyaneke canî ya YBŞ'ê heye? Do şervanekê me yê YBŞ'ê şehîd ketiye û yek birîndar bûye. Erê rast e. Di do yek birîndar yek şehîd hebû. Baş e. Gelek spas rêzdar Heso Îbrahîm cîgirê rêveberê encumena ya hevserokê encumena Xweseriya Şingalê. Ji Şingalê ve bi me re bû spas bo beşdariya te.